Wezîrê Eşo, nivîskar û dîrokzanê Kurdistanê, Kurdê Sovyeta berê, rehmetî dostê min bû. Min li Belcîka li Brukselê li mala wî hevpeyvîneke dirêj pê re çêkiribû. Mirovekî hêja bû. Ew li paytexta Gurcistanê li Tiflîsê sala 1934 an ji dayik bûbû. Sala 2015 jî li Belcîka li Bruksel koça dawî kiribû. Nêzîkî 22 berhem nivîsandibûn. Piraniya wan lêkolîn û dîrok bûn. Li Almanya li bajarê Bochumê bi amadebûna nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê û gelek dost û nasên wî Wezîrê Eşo hate bibîr anîn. Zinar Şîno hevkarê me li wê derê bû raporteke ciwan li ser Wezîrê Eşo ji bo bîranîna wî amade kir. Wezîrê Eşo, nivîskar, rojnamevan, dîrokzan û kurdîhezekî dilsoz. Zor spas. Xêr hatin. Xêr hatin. Xêr hatin. Ji bo 91 saliya wî, malbat, heval û kesayetiyên raya giştî û siyasî yên Kurdên Elmanya, Belcîka û Swêd hatine ba hev. Nûnerên serokatî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî amade ne. Rê bidene min bi şanazî ve ji Kurdistana Federal û Azad silavên germên rêzdar Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî bigehînim heweyên bihagiran û her Kurdekê li dervey xaka pîroza Kurdistanê jiyana xwe derbas dike. Herwesa destxweşiyê dike li amadekarê di vê bîranînê û her karekê dî ku xizmeta rabirî û niha û dahatiyê gelê Kurdistanê û mirovayetiyê biketin. Bi dîtina wan xwedîderkeftin li simbil û bihayên neteweyî û nîştîmanî erkê her Kurdekî ye û rabûn bi wî erkî cihê destxweşiyê ye. Serok Nêçîrvan Barzanî berdewam bo aştiya navxwe ya Kurda û aştiya civakî li navbera pêkhateyên ayînî û neteweyî li Kurdistanê xebatê dike. Rêzeke dûr û dirêj ya destnivîs û berhemên edebiyatê û lêkolînan yên mamosta Wezîrê Eşû li benda çapê ne û li cem malbata wî parastî ne. Arşîva me hemû deste xwişka min de ne, mîdya de ne û kurê wî Letîf bi mijûl dibin. Bi rastî jî heta naka ava bû deh sal e bavê min çûye ser dilovaniya xwe û her em em nesekinîne. Xwişka min jî nesekiniye gelek reşnîsînê wî îro bûne pênc kortoroman û sê pirtûk jî derketine piştî dilovaniya bavê min. Îjar û bi rastî jî gelek reşnîsîn îştiye bavê min. Bi rastî jî ew karekî çend sala maye em nasekinin. Yek ji wana jî ev e ser Nemir Barzanî ye. Bi rastî jî lêkolînekî kiriye. Û ser arşîva çûye lêkolîn kiriye. Ya duhemîn dîsa gelek reşnîsînê wî bûne ser edebiyata kurdî ya Ermenistanê. Gelek kurtoçîrok mane, gelek nivîsî bîranînê wî mane. Nivîskar û lêkolerekê Yekêtiya Sovyeta berê dibêje eger dam û dezgehên Kurdan yên li welatê wan li berhemên wan xwedî nederkevin, erşîf û ber karê wan di nav tozê de dixendiqin. Ermenistanê de navbirî kete navê. Ew ji karê ku rewşenbîriya Ermenistanê dikirin hate birîn. Radyo ma rojnama riya teze mehê du meha carekî tiştekî ew dike. Ew tiştê dinê gişk hatine birînê. Em mezinê me emrê xwe kiribûn ew çûn. Man em çend merî em jî derketin Ewropayê. Îja tiştek heye. Çavê me gişka welêt e. Wextê welat me xayî derkeve wê riya me yê berdewam be. Rica ji dê û bavayên Kurd dikim. Wekî qet nebe kurdîtiyê malbeta xwe de biparêzin. Neviyên xwe re bi kurdî biaxivin, zarokên xwe re bi kurdî biaxivin, bi hev re bi kurdî biaxivin. Dibêjine berhemên nifşê êkê yên nivîskarên Kurdên Yekêtî ya Sovyeta berê wêjeya sêwîxaneyan. Lê mamosta Wezîrê Eşû dilê wî tijî evîna Kurdistanê, peyv, ziman û edebiyata bi kurdî ne. Ne ji wî nifşî ye. û ew dihêne hejmartin ji nifşê berî dawiyê yê qonaxeke zêrîn ya rojnamevanî, edebiyat û lêkolînên bi kurdî yên li Sovyeta berê ku di nav kurdan de rêzeke mezin ji bo berhemên wan heye. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya. Sibahul xeyr ya xanim.